Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çiroyên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 120. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me se me dest behsek nû kiribî. Navê wê behsê çi bî? Digota, Babul qenaeti wel efafî wel îqtisadî fil meîşetî wel înfaq we zemmi sualî min geyrî darûre. Bêşa qenyatkariyê de, çevtîriyê de û çevê mû ne li keda xelkê û tişta heram be, mû li meîşeta xwe de, li aboriya xwe de, li îdara xwe de û li xerckirina malê xwe de rîska navçî bigire û îsraf û kundîtiyê neke. Û wezem bi sual mo daxwaziyê neke, xwazekiyê neke, parsekiyê neke û mîn xeyrî daruretin, bê mehtacî, bê zaruret mo daxwaziyê û parsekiyê neke, derheqê vê de bî behsa me. Ev ayetên vê mijarê de me pêşkêşê hewe kiribîn, em guhabî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam. Hedîsa. 522. Gora rîza Riyadussalihînê em ê ji dera mayîtî hedîsa 522 em ê ji wê dê dest xwendina xwe bikî. Dibêje En Ebî Hureyrete eni'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got, Leysel ghina an kethretil an kethretil aradi welakinnel ghina ghinen nefsî. Zengînî, maldarî neş mal û keda zêde ye. Yanî hin însan hene malê wa, kede wa, kesba wa zêde ye lê belê dîsa feqîr tên hesabê çimku çavê wa birçî ye. Yanî çavbirçî ne, kulbûyî ne. Ha, vêca zengînî neş malê pir e, neş malê zêde ye, mal û pertal û yê zêde ye. Welakinnel ghina ghinen nefsî, lê belê zengînî û maldariya heqîqî, serwetmendiya heqîqî ya dila ye. Dewlemendî dewlemendiya dilan e. Çavê mo tîr be, dilê mo tîr be, mû çavê mo ne li keda xelkê be, ne li destê xelkê be, aha zengînî ew e. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he muttefequn eleyh e yanî Buxarî û Muslîm her dika cih danê li kitêba xwe de ev hedîsa he. Em guhayê hedîsa 523. Ve an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma ji Abdullahê kurê Amr kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ji wî bavê wî razî be, dibêje enne Resûlallahî qal sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xweda aleyhi selatu ve selam hûlî got, Qed eflehe men esleme ve ruziqe kefafen ve qenna'ehu Allahu bima atahu. Qed eflehe, gihaye mirada xwe. Îflah bûye, felah dîtiye, gihaye miradê. Kî? Men esleme, ew ê ku misilman bî. Ew ê ku misilman, teslîmê emrê Xwedê bî, em emnê teslîmî îrada Xwedê bî, Xwedê çi bîje wey wî çêke. Yek. We ruziqe kefafen, rizqê wî jî bi edare Xwedê dayiyê, rizqê wî bi edare Xwedê dayiyê, ne zêde ne kêm, welî yanî navçe navçe Xwedê rizqê wî yê duyê tîra wî. We qenne'ehu Allahu bîma atahu, vêca çavtêrî jî kirî nesîbê wî, Xwedê çi dayiyê çavtêrî jî kirî nesîbê wî, bijî ya Rabbî elhamdulillah şikir ji Xwedê re ev rizqê min te daye me, ez ji te razî me, ev besê min e, yanî bi rizqê xwe Qayîl be, rizqê xwe razî be, qenaeta wî hebe û û yanî çavê wî ne keda malê xelkê be û rizqê wî hemalî edare Xwedê dabitê û misilman aha xwezî bi wî ew gihaye miradê Xwedê me şiwa bihesibîne Xwedê me bike şiwa înşellah. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em gihayê hedîsa 524 ê. Ve an Hekîm ibn Hîzam qale, Ji Hekîmê kurê Hîzam hatiye neqilkirin dibêje, Se'eltu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme fe'e'tanî, Min tiştek Pêxemberê Xwedê daxwest, daxwast, min tiştek Pêxemberê Xwedê xwest, yanî îmkanek yanî yardimek madî. Alîkarîk madî min ji pêxemberê Xwedê xwest. Fe'atanî. Da me. Yanî tişta min jê xwestî da me. Thumma se'eltuhu piştîngê dîsa min jê xwest care de fe'atanî dîsa da me. Thumma se'eltuhu dîsa min jê xwest fe'atanî dîsa ew tişt da me, ew tişta min jê xwestî ew ya yanî alîkariya madî min jê xwestî dîsa da me. Thumma qale piştîngê hûlî got. Wextê hûlî min şorîtî kir hûlî got ya Hekîm înne hadel male xadirun hulwun ya Hekîm ey Hekîm ev malê dinê malêk hişîn e, yanî cazib e, yanî cezbe insana dike, wey miqnatîsê insana dikişîne xwe û şêrîn e. Malê dinyayê malêk kesk e û kesk yanî mana ma çawa kesk e? Yanî cazib e û nefsa insana dixwaze û şîrîn e. Femen exezehu bisexaweti nefsin burike lehu fîhî. Femen exezehu bisexaweti nefsin burike lehu fîhî. Kesê vî malê Şêkê dest xwe bêxe, lê belê wî yê doy dide, ew ê ku dide bi dili xweş doyiyê, dili xweş û bi welî bi merdanî doyiyê, ha febûrike lehu fîhî yê yê bereketê wî malê bibîne. Xwedê wî malê ew ê ku standî Xwedê jê re mubarek bike, yê xêr û xêr û bereketê wî malê bibîne. Heke ew ê didi ma ji dili xweş dabî ma, dibi ma, dabi ma û ji merdbînî dabi ma. Ve men exezehu bi îşrafî nefsin, kesê ku vêca bi îşrafî nefsin, çavê wî ma bil destê yekê, welî vêca yê dijî fêhm kiribe, vêca dayî bitê, dabitê, ew mal, lem yubarek lehu fîhî, Xwedê wî malê jê re mubarek nake, Xwedê bereketê, xêrê, nayê xi nav wî malê de. Ew ku mûj yanî hemû bicih kûtekî ji xelkê dibistîne ha. Ve kane lezî ye'kulu ve la yeşbe'u. Ve kane kellezî ye'kulu ve la yeşbe'u. Vêca ev mînaka wî weke ya weke ya kê ye? Ew ê ku dixwe û têr naxwe. Dixwe û têr naxwe. Ha. Dixwe û ti ca zikê wî têr nabe. Dimne wo yanî dixwe lê her wextê çavbirçî ye. Wel yedul ulya xeyrun minel yedis sufla. Vêca destê jûrîn xêrtir e ji destê jîrîn. Destê jûrîn yanî ew destê ku dide xêrtir e, qençtir e, ji cem Xwedê pêtir mehbûbtir e, Xwedê bêtir hez ji wî dike ji wî destê jîrîn. Yanî ku ew ê ku distîne, ew ê ku ew destê ku dide çêtir e, xêrtir e ji yê destê ew ê wê ku ew ji wî destê ku distîne. Qale Hekîmûn, vêca Hekîm dibêje ev ê. Ev e hûrî hûrî kurî ji pêxemberê Xwedê xwestî. Fequltu ya Resûlallah, got min got ya Resûlê Xwedê, wellezî be'eseke bilheq, ew wî bi wî Xwedayê sond dixwim ku tu bi heq rê kirî, tu wek tu kirî pêxemberê bi heq û Qur'ana pîroz û heq te re rê kirî, dînê mubarekê heq ji te re rê kirî, ev bi wî Xwedayê sond dixwim, la erze'u eheden ba'deke şey'en hetta ufariqed-dunya, heta ez ji vê dinyayê bar bikim, Ez ji vê dinyayê cuda bibim û ez ti tiştê ji ti kesê naxwazim. Ez son dixwim Xwedê êdî ez ti tiştê ji ti kesê naxwazim. Fekane Ebû Bekr Ebû Bekrin radiyallahu anhu yed'u yed'u Hekîmen liyu'tiyehu al-'ata'a feye'ba en yeqbele minhu şey'en. Vêca piştî Pêxemberê Xwedê wefat kir, bî dewrê Ebû Bekir, fekane Ebû Bekrin radiyallahu anhu, Îmamê Ebû Bekir, xelîfê dewletê, başqanê dewletê, serokê dewletê bî, bandgira Hekîm ko were em ê ohrîkoriya te bikî, yanî yanî ko tiştek hebî bilav bibin sehabiya bêh bilavkirin weke îmkanek maddî, deqano biditê, liyu'tiyehul ata, deqano wê qenciyê pê re bike, feye'ti en feye'ba en yeqbele minhu şey'en, Qet'îyen lingê xwe dida erdê, gote ez ti tiştê ji te qebîl nakim. Ti ti tişt ti kesê qebîl nakir. Yanî îm yanî ye'ba yanî îmtina dikir, men'a xwe dikir tiştê ji kesê ji Ebû Bekir jî bixwaze. Yanî dihat dixwest qebîl bike. Thumma inne Umera de'ahu liyu'tiyehu Piştîngê Ebû Bekir wefat kir, Îmamê Umer hat, ewî jî carna band dikirayê, fe'eba en yeqbelehu. Ewî jî qebîl yanî qebîl nakir ku tiştê Wî jî qebîl bike. Ti yardim û alîkariya wî jî qebîl nake. Feqale ya me'şerel muslimîn. Veca veca Îmamê Umer Hûrî got, Ya me'şerel muslimîn, ey gelê misilmana, ey gelek misilmanna, uşhîdukum ala hekîmin, eve hûn şahidî derheqê hekîm de, hûn şahidî ennî a'ridu aleyhi heqqehu lezî qesemehu Allahu lehu fî hazel fey'î, li vê ev malê xenîmetê, malê Ji herbê, ji herba kofra tehta dest xwe yê xistin, ev ev heqê wî jî li tê de heye, ez ji wî heqê wî didimê û. Ez bang dikime, ez heqê wî raberî dikime, feye'ba en ye'xuzehu, ew jî îmtina dike, lingê xwe dide erdê, dibêje ez qebîl nakim, qebîl nake û nastîne. Felem yerze hekîmun eheden minen-nasi ba'den-nebiyyi heta tuwfiye, heta tuwfiye. Felem yerze ti tişt kesê nexwest, eheden ti tişt kesê nexwest minen-nasi ti tişt ji tibî însanan mirovan nexwest ba'den-nebiyyi piştî pêxemberê Xwedê û nexwest û qebîl jî nekir heta tuwfiye, heta wefat kir û ça. Ew qo peyva Peyamberê Xwedê, ew qo ştewaliya Xwedê, Peyamberê Xwedê bi tesîr bî, bandor bî û tesîr ser mirova dikir. Em guhayê hedîsa 525ê. Ve an Ebî Burdete an Ebî Mûsa el-Eş'erîyî radiyallahu anhu qal, ji Ebû Burde û Ebû ji Ebû Burde hatiye neqilkirin, ewî jî ji Ebû Mûsayê Eş'erî neqil kiriye, Xwedê ji hemiya razî be. Qale dibêje, Xerecna me'a Resûlîllahî sallallahu aleyh we selleme fî xezatîn. Em li xezwekê de, xezwe yanî seferêk ya eskerî, seferêk ya leşkerî de, bija Pêxemberê Xwedê jî li nik me bî, em derketî, em çûyî seferê. We nehnu sittetu neferin. Em çend mirov bî? Şeş mirov bî. Beynena be'îrun ne'teqîbuhu, ne'teqîbuhu. Vêca deveyka me hebî, em şeş nefer bî. Tabî sahabiyên din jî hebîn. Vêca em şeş bî, deveyk tinêk ya me hebî. Rê dûr, rê rê dûr bî. Zatûrrîqa, yanî sefera xezwa Zatûrrîqayê, ha, vêca ne ku ew şeş nefer, şeş mirov tenê bîn, yanî gelê sehabî hemî lê belê Pêxemberê Xwedê devel wa ew ê bilav parva kirbîn, gotî ev deve şewe şeşa ra barê xwe hûn lê bikî, tiştê xwe lê bikî û nasir lê siwar bibî. Dûr û dûr bi sire. Fe neqîbet eqdamûna. Malê me şeş heta dûr digiha me em bi rêva yê di bi rêva diçayî. Rêda diçoyî, Feneqibet eqdamuna, lingê me peqan, lingê me bi rêvaçanê peqan, Weneqebet qedemî, lingê min jî peqa bî birîn, Weseqetet ezfarî, neynûkên lingê min jî werahan, neynûkên min yê lingê min werahan, malî me deşta ereba ye, germ e, kuç in, sîx in, lingê wa ketin filan, pêxas, pêpîlaf. Yanî çawa ev dînê hû dînê mubîn çawa hatiye kaya destê me hûn bînî? Fekunna neluffu ala arculina l-xiraqa. Me kincik, pancik lingê xwe werdidan, lingê xwe diwerandan, kincik û pancik lingê xwe diwerandan diqeno weke weke pîlavkê, weke solekê yanî em ser rêva biçin. Sol û pîlav û çorûx tine bî. Fe summiyet xezwete zati'r-riqa'. Vêca navê bî xezwa zatu'r-riqa'ê yanî xezwa kinçk û pançka. Yanî ew hingî kinçk û pançê lingê xwe re girê dabin welî. Lîma kunna ne'sîbû ne'sîbû ala erculîna minel-xiraq ji bo çi ji bo me lingê xwe va lingê xwe re kincik û pancik girê didan. Navê wê xezwê wê sefera leşkerî bibî çi? Bibî xezwetu zatu'r-riqa'. Belê. Û qale Ebû Burde, Ebû Burde dibêje, Fehaddese Ebû Mûsa bihadel hedîsî, Ebû Mûsa ev hedîse he got, thumme kerîhe zalîke. Êdî nevo bêje. Careke go, got, êdî nevo pê biştexile, pê bipeyive, we qale hûrî digota, Ma kuntu asna'u bi en ezkurehu, ma kun, ma kuntu asna'u bi en ezkurehu. Mi rêya Xwedê de Ev nekiriye ku nekiribî ku ez behsa wê bikim şewera. Bije wala min hû ke em hûlî bî, me hûlî rêya Xwedê de tengî kişand, ne ji bo wê min kir, min ji bo riza Xwedê kiribî, bije ez min bibûrin ez nabêjim hew pêş de. Qale, Feke'ennehu kerihe en yekune şey'en min amelihi efşahu. Yanî welî vêca rawî dibêje, welî dixweya, welî dixweya ku nava Tiştê tiştkê ji emelê xwe eşkere bike, xêra xwe beyhûde berde. Anî wextê ku min tiştî qenc kir, bije min her wextê bêje wela min hû kir, min hû kir, ew ji min re dibe rûmetî, dibe riya, dibe gösteriş bi tirkî, dibe riya, bêje xêra min pê mehû dibe. Ha, bêje her weye ke Ke'ennehu kerihe heç wekî heç wekî naxwaza nava en yekûne şey'en min amelihi efşahu tişt tişt emelê xwe ji kiryarê xwe eşkere bike kifş bike. Em hedîsek di jî bixwînî Xweda hez ke. Hedîsa 526 ê. An Amr ibnî Taxlîbe. Ji Amrê kurê Taxlîb hatiye neqilkirin, dibêje, Enne Rasûlallahî sallallahu aleyh we selleme utiye bi malin ew sebyin feqessemehu. Dibêje malek hat ji Pêxemberê Xwedê re. Yan jî malek yê xenîmetê, yanî yê ji kofra dest xwe yê xistîn, mucahida, hat anîn ji anîn cem Pêxemberê Xwedê, feqessemehu, ew bilav kir, nav sehabiya bilav kir, fe'ata ricalen we tereke ricalen, vêca da hina neda hina, da hina nada hina, yanî belê, yanî neda hina hin wê wê seferê, febelexehu ennellezî tereke atebû, vêca welî hat guhê Pêxemberê Xwedê ku ew ê ku Pêxemberê Xwedê mal nedayî wa, Behr ned por nedayî wa etab kirine yanî sîtem kirine etab etab kirine yanî Pêxemberê Xwedê neda me. Fehemidallah Pêxemberê Xwedê rabîsa xwe hemdê Xwedê kir thumme ethna aleyhî medh û senaya Xwedê kirin thumme qal hûlî veca peyivî bi sehabiya re hûlî peyivî sehabê xwe kom kirin civand hûlî ji wan re got emma ba'd piştî hemdê Xwedê û navê Xwedê sipasiya Xwedê Ehûlî dibêjin, Fewellahî înnî le'u'tî r-racule we eda'u r-racule, Ez sond dixwim Xwedê, min ez didim hina carna, e nadim hina. Wellezî eda'u ehebbu îleyye minellezî u'tî, Bêje hal ev e, yê e nadimê mehbûbtir e li cem dilê me, şîrîntir e li cem dilê me ji yê de. Yanî ev bêhtir hez wî jî dikim, carna e nadim wî, e didim yê de, hal ev e ew Ez bêhtir heş wî yê di dik, ew ê min nedayî yê, e heş wî dikim. Welakinnî innema u'ti aqwamen lima ara fî qulûbihim minel ceze'i wel hela'. Lê belê bêguman ez ji bo vî qasê didim hine insana, çimku bêsebr in û nîka misilman bîne. Yanî tangî nedîtine. Tangî nedîtine. Min navê min divê yanî ew nekevin tangî û ji dînê Îslamê, ji dînê Xwedê sar nebine. Yanî qelbê wan bigermihe, bigermihe dînê Îslamê û muhebeta dînê Îslamê bêhtir bikeve dilê wan de. Ez ji ber wî qasê didim wan. Ve ekilu eqwamen îla ma ce'alallahu fî qulûbihim minel ghina wel xeyr, e hina jî hewaleyî wê dewlemendiya manewî, ewa ku Xwedê xistî li dilê wa de, li qelbê wa de, wê xîr û zengîniyê dewlemendiya manewî dikime, ez wa hewaleyî wê dikime, vija ez ji wê qasê nadim û ez didim wê yên di, hîkmetêk ya vê heye. Mînhum Emr ibnu Texlîb, yek ji wa jî Emrê kurê Texlîb e. Vija ez jî li nav wê civê de goyek ji wê ew ku hecî dike min nedayiyê, Emrê kurê Texlîb e, qale Emru bnu Texlîb, vija Emrê kurê Texlîb dibêje, Fewellahî ma uhibbu enne lî bi kelîmeti Rasûlillahî humuren neam, ez son dixwim Xwedê ji yanî min ji himberî bedelê vê peyva Pêxemberê Xwedê, vê ştealiya Pêxemberê Xwedê min navê devên sor bibin ya me, devên sor devên bi qîmet in. Û gelek qîmet e, yanî qîmetê we bihan in. Ha, yanî şûna deveyê deveyên sor bibin ya me, ev peyva Pêxemberê Xwedê bêhtir li xweşa me hat, bêhtir keyfa min jê re hatê. Belê, xwişk û birên delal bila vê de bisekine, heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.